Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê dema we xweş be bînerên hêja. Ez nizam zê çawa dest pê bikim bi rastî jî gelek caran peyv ew qasî zor, ew qasî jî êşbar, ew qasî jî nikarin xwe der bibirin. Lê şeva hicranê careke din dîsa ji derveyî êşê ti tiştekî em bibêjin tune. Ji derveyî bêrîkirinê tiştekî din nîne, ji derveyî xatirxwestinê. Xatirxwestina xweşikan, xweşewîstan, dîlberan, ciwanan û xatirxwestina xewnên mezin. Dîsa jî hûn bi xêr hatin. Hûn giş. Îşev ez û hunermendê delal Hekîmo em bi we re ne. Silavên pir germ. Pir germ ji bo we û dîsa jî gelek caran di pirsa şeva hicranê de a ku zindî ye, a ku em hewl didin helbestê gur bikin û li hevdû guhdarî bikin. Gelek cara tevlihevî jî çêdibe, derengî, em bibêjin her du heftiya carekê, carna em bibêjin hinek tiştên taybet dibin asteng lê dîsa hûn giş bi xêr hatin. Hekîm tu jî bi xêr hat. Bi xêr hatî. Tu jî bi xêr hatî û ez ji bîr nekim jî silavek pir taybet ez ê li kîmê xwe bikim, kîmê delalî ku ana li me guhdarî dike 100% û em ê dest bi bernameya xwe bikin. Hekîmê min, ji bo ez karibim wilo bixwînim, wilo bilûrek wilo bi şewat, bi şewat ha. Peykerê jiyanê bi xwe re bibe. Peykerê jiyanê bi xwe re bibe. Leh wirîna barana Kobaniyê. Stêrkan di bêrîkên xwe de veşêre ahozê min. Pirtûka şehîdan veke, pirtûka şehîdan veke û bi tîrêjên çavên xwe, çavên rojê birijîne. De dest di sorgulê de razê. De di sorgulê de razê bahozê min o Di sorgulê de razê, raze, raze û razê, razê bahozê min o. Ev jî. Ji bo êşa mezin, êşa hevpar, êşa kûr, ji bo Rojîn û Xelîl li bin konê xerîban. Li bin konê xerîban dergûşa xwedawendan dihejînin. Neynûkên xwe di çavên qederê de daçikînin. Goristan bi goristan li min bigerin, li min bigerin. Goristan bi goristan û dara mirinê li ber serê min biçînin. Û dara mirinê li ber serê min biçînin. Li min bigerin hawar hawar de li min bigerin û di daristana êşê de û di daristana êşê de pirtûka janê bixwînin. Pirtûka janê bixwînin. Belê. Belê belê. Minîr şev baş. Şev baş mamoste. Minîrê min çawa yî? Zor spas hûn sax bin. Rihê me ji ber pirsa çalakiya şêwekaran û pêşengeha Rojava wisa ya na? Belê mamoste, pêşengeha piştgirtiya bi Rojava re. Min dixwest ji xwe bi taybetî jî îşev em bikaribin di wê çarçeweyê de em hindek agahdarî yek a dîtir jî em bêjin bi kurtî bijî dîsa şêwazê karûbarê we gihişt ku kînga dest pê dike çimkî em ê ana posterê ê pêşengehê derxin bes Belkî di mesela rojê de û vekirinê de hinek şaşitî hebe ji ber em negihan a dawî ku te ji min şandibû qurban. Hema dest pê bik wê xweş be. Berî her tiştî silav û rêz ji hemû gelê me yî temaşevan re. Mamoste wek tê naskirin Şaredariya Amedê ya Mezin, Şaredariya Keyepenarê her duya bi hev re bi alîkariya wan Pêşengeha bi navê Pêşengeha Kurdistanê di bin dirûşma di bin Pêşengeha Kurdistanê yî navê wê. Navê Pêşengeha Kurdistanê, şêwekarên Kurdistanê bi tevayî yên her çar perçeyê Kurdistanê tê de beşdar dibin. Ji her çar perça wê yanî zindî wê amade bibin. Ew wê tablê xwe, piranî wê tablê xwe birikin. Wê hinek şêwekar ji her çar perçeyê Kurdistanê jî ew ê zindî jî beşdar bibin. Pir baş e. Him diriya, him diriya wek sempozyum, wek kargehek li wê li Amedê bê çêkirin, him diriya hinek semînera dê wê bê dan ser dîmena şêwekariya Kurdî û ser estetîka Kurdî wê bê dan. Bi vî rengî yanî hunermendê her çar perçeyê Kurdistanê belkî cara yekem e ew ê bi vî rengî li hev bicivin. Me got bera qe ev çalakî piştî biryar hat dan wek komîk di bi navê Pêşengeha Kurdistan de di bin dirûşma Rojava bergeha azadî û wekheviyê ye. Rojava bergeha Rojava çi bû? E. Rojava bergeha azadî û wekheviyê ye. Bi erebî tê gotin Rojava qubletul hurriye wel musawa. Temam û heta ana rewş gihayî ku? Heya ana me çalakî ji raya giştî re hat diyarkirin, di riya televizyona wê jî dihat diyarkirin, di riya gelek ajansên kurdî jî dihat diyarkirin. Çalakî ber bi gavê xwe yî dawî derê beşdarbûn baş çêbûyî. Em karin bêjin ji her çar perçeyê Kurdistanê bi coşeke mezin beşdarbûn çêbûn û hinek dostên miletê Kurd jî. Ew bi xwe çalakî ya hunermendên şêwekarên Kurd û pûtkarên Kurd yên her çar perçeyê Kurdistanê ne, bi wan ve girêdayî jî dostên miletê Kurd. Dostên miletê Kurd. Binir deqakê ew mesela dostên gelê Kurd yanî dikeve kîjan çarçeweyê de? Yanî dostên gelên Kurd yên rastiya Kurda wek Kurd xwe nîşan didin dipecirînin. Yanî çawa me bêjin kesên dostên miletên Kurd ên me re beşdar dibin hinek Tirkên demokrat in, hinek Farisên demokrat in, hinek hevalên me yî miletên Ereb in ji Iraqê ne û ji Sûriyeyê jî ne. Bi wan bi girêdayî hinek gelê me. Ewên ewên ku dost in heta ana ji kîjan welata wê bên? Ê ji ê dost in wê ji Cezayirê bên, wê ji Bexdê bên, ew ê ji Iraqê bên, ew ê ji Keneda jî hevalek me heye û kesê me yê Tirk grûpek baş ji şêwekar û pûtkarên Tirk ê kesên demokrat û hevalên me yê Ermen jî hene. Bêtir ev çalakî ev kesê tên yanî kesên rastiya Kurda dipecirînin yanî Kurd çawa xwe nîşan didin ew bi wî rengî dipecirînin hatin nav Kurd. Munîr, pîvanên we ji bo beşdarbûnê tiştek hebû taybet wilo? Bi rastî me me çalakî ji raya giştî re bi rengekî giştî me nîşan da. Me got ji bo hebek gazin lê yê kirin di warê rewşenbîra de, di warê yanî hunermendên şêwekar de û pûtkar de. Me ji raya giştî re me me komîtên xwe diyar kirin û me îmîrên xwe diyar kirin û me xwestin ev însanên me têkevin têkiliyê bi me re. Rast e pîvanê me hebûn, pîvanên li însanên di vî di vî karî de berê pispor bin, ne însanî em bêjin wek hîn nuh di vî karî de gava davêjin. Bi vî rengî hat têkelî jî vebû ji her çarperçeyê Kurdistanê de. Bi rastî hunermendên Kurdistanê yên di vî warî de tên nasîn, Giş bi ber ketin têkeliyê em karin bêjin belkî yanî piraniyê şêwekarên Rojavayê Kurdistanê û gelek ji ê Başûr û ê Rojhilat û Bakur jî bi me re beşdar bûn. Hejmarek gelkî baş çêbû tevlî gi dema me diyar kir Mero dikare hejmarekê bêje wê çend şêwekar beşdar bibin? Mamoste tiştê ana hatiyê diyarkirin kesên ê ê daxwaza xwe yî beşdarbûnê û CVyên xwe rêkirinê û gelek tablo jî hatin rêkirin. Navên di cime wek komîta Bakurê Kurdistanê wek ba her çar komît em ê bêjin yanî komîta Başûr û Rojava û Ewropa 138 kes ana navê xwe danê û gelek kes yanî tablê wan di bin dest de ne. Hevalên me yê Bakurê Kurdistanê û yên Tirk jî yanî ew jî dora 30 hebî ne û ê Rojhilatê Kurdistanê dora 12 heba ne. Ez bawer im belkî hijmar wek me diyar kiribû jî yanî ku Teala alîkar be dora 175 hunermenda bi dostên Kurd û Kurd wê beşdar bûn. 175 şêwekar. Şêwekar û pûtkar. Peykertaş jî em bêjin. Ez dibên yanî nehat bi erebî dibên Peyker jî hene. Pîker jî hene û bi xwe semîner jî hene. Semîner jî mamosteyê me ê semînera jî didin ew bi xwe hinek doktor in di vî warî de hinek yanî demek wanî dirêj Baş e Munîr, ji ber wextê me pir teng e mesela kargehê te got kînga wê dest pê bike ji bo vêya nas bikin. Mamoste em baş dixwazin bidin nîşandan ew ê yekê Şibatê ew ê sempozyum kar bi cî were. Yekê mehê. Yekê meha Şibatê 2015 piştî hema çend rojekî din heya şeşê meha Şibatê yê heftê meha Şibatê vekirina pêşengehê bi rengekî fermî yê. Ew ê ji heştê mehê Şibatê ew ê dest bi semîneran bê kirin. Tamam. Heya heya duwazdeh mehê û heftê Şibatê. Wê pêşengeh li ku bê vekirin? Pêşengeh li sê gelêr yê huner ew ê bi kar bên, yek jê ya Cegerxwînê yê, Navenda Cegerxwîn ya Çand û Huner û ya Sumer Park ya girêdayî Şaredariya Amedê ya Mezinê û di gelêr ya şaredariyê de yê. Heftê mehê ew ê pêşengeh vebe heya heftê meha Adarê. Yek heta şeş kargeh em bêjin workshop ji heft hetanî 14 ne. Yekê mehê yekê Şibatê heya şeşê Şibatê sempozyumê workshopê, heftê mehê vekirinê, heştê mehê dest semînera dibe, pêşengeh li dar dibîne ji heftê meha Şibatê heya heftê meha Adarê. Aha, heta heftê meha Adarê yanî mehekê dimîne. Mehekê dimîne. Ev çalakî jî tablên bên firotin giştik alîkarî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Tamam Rehîm. Elmuhim bi her hal di van çend rojên ku bên û destpêkê di ji xwe wê hayê me ji çîrokê hebe. Lê pirsek di bîra min de bû ji bîra min çûya û çi bû? Pirsek yanî min dixwest ez wê pirsê jî bikim ez nizanim bi ku çûya. Di vê xircirê de min ji bîra kir. Di mesela a çîkê de a min ê çi behs kiriba mesela sîmînera de. Belê. Çend semîner wê çê bin derbarî şêwekariyê û hunerê û. Ha semînerên bên dan ew ê ew ê şeş semîner bên dan. Şeş. Şeş semîner. Me xwest çarçeva semînera ser hunera şêwekariya kurdî be, me got jin û reng û û û cih di di dîmenê şêwekarê Kurd de. Pirsa min jî hat bîra Minîr. Kerem ke. Di baweriya we de wê têkilî çawa be? Wela bawer in ji vayê ji destpêkê de hatiye xuyakirin beşdarbûn ji ber ku pir berfireh bû. Tevlî dema dema me diyar kiribû jî sê meh tenê bûn. Beşdarbûn gelek bû. Em hêvîdar in gelê me yê Bakurê Kurdistanê bi vê çalakiyê bêtir wê bêtir bi coşek mezin jî wê bêtir hemêz bikin û pêr bibin yanî wê wê bêtir nîqaşa tê di warê hunerê şêwekarî de li pêş xin. Ez bawer im beşdarbûn ji warê hunermendan gelkî pir e û aliyê Na, mebesta min ne beşdarbûna hunermenda, a derveyî hunermenda. A dervî hunermenda ez bawer im yanî Bakurê Kurdistanê û paytexta Kurdistanê di warê çand û huner de îdin gavnî pir mezin davêje. Em bawer in ew ê pir beşdarbûn çêbû, wê pir yanî dan û dan û sendin bi tablo jî dibê çêkirin, bi şêwekara jî dibê çêkirin, bi semînera jî dibê kirin. Ev tişt ez bawer im ji ber ku gava yekê yê pêşengehek were berfireh ser esta Kurdistanê gişî tê vedike, vedibê. Ez bawer im gerek însanê me giş pêr alîkar bin ji bona gava yekê yê bi xurtayî bê avêtin em ê em bawer in ji ew ê gavê din ji we rê mestir bin. Temam Rihêm gelekî spas qurban. Bi hêviya ku serkeftin û her bi coşek pir mezin Amed wek her gavê û her cara û di her festîval û çalakiyên hunerî û çandî de ku bikaribe bi rastî jî bikaribe vê Çalakiya şêwekariyê peykertaşiyê himbêz bike û her wisan bêjin coşek mezin pêşkêşî wan şêwekar û hunermendên ku amadeyî Amedê bibin. Amed dilê wê pir mezin e û ez bawer im wê her dilekî mezin bimîne. Belê, hekîmê min. Ji xwe Baş e gihîşe mêvanê me tune. Zanê ji xwe têra xwe bipeyivin. Carê tu têyî û yanî hinekî wilo edî xircira mêvan û ji dûr tên û em bêjin ez û te ji xwe em ê vir in. Ji ber wê jî albomek nû bi navê Kanê kanê. Ê? Kanê kanê. Kanî. Kanê kanê. Tu ji ku anî ev nav? Navê stranê. Stranekî. Stranekî erê. Te çêkirî yan? Na müzik ya min helbest ya Îşxanê Eslan. Müzik ya min e. Û çima misin te ev nav hilbijart? Li gorî. Ji bo ku însan Wilo kêfa te jêr hat? Kêfa min jêr hat û bi rastî jî yanî însan pê mereq bikin kanê kanê wê çi bibêje. Yanî tevî ez jî ez ana ez pir kêfxweş bûm bayî di vê xircira bernameya Şeva Hicranê de albûma te jî derçûne. Albûma Hekîmo ya nû. Yanî ez mecbûr im ez bibêjim albûma Hekîmo ya nû çimkî Hekîmo di van du sala de bûyî parçeyek ji Şeva Hicranê û cara pêşî di bernameyê de û di Şeva Hicranê de albûmek wî derdikeve. Ev a Hekîmoyî. Lê bigerin Hekîmê Delal. Ka em bibêjin di wê çarçeweyê de derçûna em bêjin albûmê. Belê. Lê beriya em bêjin stranê tiştek asteng çi ne ana ji bo mirov albûmekê derxe wilo asteng hene ya? Asteng ya destpêkê. Kêf kiriye hero hûn albûmê xwe derdixin û tu problema we tune. Wisa jî rehet nine. Mala me xelat bi heyam kitêbekê derdixin. Eyna wisa jî albûm jî wisa ye. Ne? Erê gelek em bêjin. Belê. Berxê min. Ji bîra nek em ê herin Amedê. Çend deqakî em ê bêhna xwe li wê de berdin. Lal Laleş helbestvan û weşangerê me yî delal şev baş. Şev baş serçava. Lalo çawa yî? Tu her hebi mamoste, tu çawa yî tu baş î? Heyran wallah ez baş im lê te dî em bibêjin hinek derd û kulên taybet in no em bibêjin her yek derd û kulê wî hene. Belê. Lê dîsa jî min dengê te bihîst ez pir kêfxweş bûm. Tu her hebe. Dengê te ji Amedê kêm nebe. Wey sax bi Rebbî ji xwe nêzîk me hev bibînin ka tiştekî nû ji xwe yanî ji bo ez bibêjim birêvebirê Weşanxaneya Lîs li Amedê ka tişteyê nû çi ne beriya helbestê? Beriya helbestê ev demek e ku me di 2000 û dawiya 2014 de ji bo ku heqas bo belat û gelek tiştên nexweş hatin serê gelê Kurd û gelê Kurd jî berxwedaneke gelekî bêhempa û mezin li dar xist û gelek tişt pêk anî û gelek tişt tiştên rast jî kir. Lê li gel wê jî hê jî şert û mercên heyî dike ku merev bêtir ber xwe bide û bişuxile. Di qada weşangeriyê de me jî xwest ku em wê berxwedanê hinekî di warê weşanê de tacîdar bikin û di dawiya 2014 de bo şerefa Kobaniyê me 14 heb berhemên Kurdî çap kirin. Di nav wan de gelek nivîskarên hêja û gewre hebûn. Çi ji edeba cîhanê werger hebûn weke Orhan Pamuk, Selîm Berekat û çi jî ji edeba kurdî weke Kawa Nemir, Şener Ozmen, Dîlawer Zeraq û gelek kesên din ê. Bo wê jî ez bawer im wê ala zimanê kurdî jî her li asoya û li ezmanan bilind bibe. Lalo ew ew çapên dawî we wisa bi navê mesela Kobanê çap kir yan? Belê me bi hinekî weke cihê ku lê çap bûyî me Kobanî 2014 nivîsand û me bo wê taybet zêrikek ya jî em dibêjin pûlek çêkir û ew pûla Kobaniyê me li hemû berhema li paş hemû berheman xist. Ha tişkî wisa jî. Ew tiştekî wisa jî heyî. Em ê wê ew mesela zêrik ya jî pûlên ku ji bo hin deverên taybet bo welêt em ê berdewam bikin. Niha jî va di 2015 de nêzî 15 heb berhemên ku em amadeyî çapê dikin hene. Me bo wan jî a Şingalê çêkir. Bi ew bîr û baweriya ku Şingal azad bibe û Kurd lê azad bijîn me bo Şingalê çêkir. Yên Lalo ew berê. Ew mesela Kobanê û Şingal û bi wê pûlê ew ew yanî wek fikir wek raman a kê bû ew? Ew bi Ji bo heqê giştî kesî ya nexwin ha. Ev bi giştî ya lîjneya weşanxaneya lîsê bû. Ê lijne giş me dûr nabêje ila hineka gotî îro. Ez bawer bikim. Ê? Ez bêjim hevalek ez bêjim em ê têxin stûyê yê me yê herî ciwan û jîr Ebdullah Şêxo ew biraderekî me ye ku ji Qamişloyî. Ew pêşniyaza wî bû. Ev pêşniyaza wî bû û kak Şener Ozmen jî sêwirand û tiştekî gelekî xweş çêkir. Temam, temam. Ne me got ji bo heqê xelkê rû. Erê. Lê carna me roj Xwedê bitirse ha. Erê. Lê dîsa jî dîsa jî pir baş e. Te behsa 2015 dikir. Belê. Di 2015 de jî gelek yanî projeyên me yî ku em ê pêk bînin. Belê. Yek ji yek ji wan jî weke ku tu zanî hemû berhemên Ehmed Huseyînî yê. Ji ber ku niha bernama te de belkî mirov bêje wê tişkî hinek bêjin gelo ji hevdu re xweş dikin lê beriya veya jî me biryareke stendibû. Nalo hesab bike ez ne ew im. Ê ka proja we çi ye? Proja me ku em nêtin hemû berhemên helbestkar Ahmed Husênî çap bikin li hemû Kurdistanê bigerin dîsê ala ziman bilind bikin. Yaw Lalo ana tiştek di mesela di mesela berhemên giştî de. Belê. Ya normal wek xelkê piştî mero dimirê xelk berhemê mero çap bikin. Ev mesela we wilo berî mirinê û berhema çap dikin min fêm nekir. Heyra ma we di jiyana xwe de xêr ji xwe nedî. Me got belkî belkî hema vê nexlê berî ku hûn bimirin xêrekê bînin. Ma ma ku min û pê vê ji xwe zaten wê li ser wê mûlida we her kes bixwe. Tamam rihê min. Me got erê. Me got Em gelekî spas ez bi navê xwe yanî em bêjin ji ber te wisa got ez dîsa ez mecbûr im ez bêm spas gelekî spas. Spas xweş. Ka na îca di vê xircirê de lalo yan lal laleşê helbestvan li ku mayî? Ê bawer bike beriya niha ji xwe di nav wan 15 heb berhem de berbejna rê me çapa duda kir. Û yanî ew bi xwe ez bi xwe hê berdewam dikim. Ya berbejna rê berî deh salan bi xwendî la? Ê me çapa duda kir ji ber ku ev 11 sal berê qediya bû ji ber kar û barê weşangeriyê min xwe ji bîra kir. Ez bi Tamam. Ka te çi ji ber bixwînî îşev? Ez ê ji we re îşev ji ber ku eger destûra te jî hebe ez dixwazim di nav meseleya ev meseleya berhemên giştî ku niha te behs kir te got ya ê xelkê gidirin rehmetê kiras diguherînin xelk çap dikin yek ê me bi xwe em wê jî dikin. Mesela Fêrîkê Ûsif ku di 1997 de sîsiyê Gulanê de çû ser dilovaniya xwe Em niha me du me weke sê cild berhemê wî amade kiribûn. Me du cild çap kirin, cilda siya jî niha hema hema li ber çapê yî. Eger destûra te hebe ez ê îro ne helbestên xwe. Ez dixwazim helbestên Fêrîk û Fêrîkê Ûsif bixwînim ku ew bi xwe jî yek nivîskarên ezîdî, şaîrên ezîdî yê ku weke ku tu jî dizanî herî Lalo, Lalo heyran. Hema du deqe yan sê deqa. Belê. Tamam bes dirêj neke qurban heya carek din Xwedê kerîm. Em ê em ê ji te re helbesteke wî De fermo fermo. Şeveq şeh dike porê pirêzeyê Şeveq şeh dike porê pirêzeyê Pahork distrê bi ax û keser li biniya pirêzeyê ketine rêzê. Du qirafetên heşîn ê zer. Li ba dibin pêş û porê wan dirêj, marikî dipişkin kêlendiyên no. Ax, hûn ji kengê de bûn kêlendîkêş, bûkê di pampa ya nazik navno. Mêrê di we diçin ûrîseta dûr, ji we re hiştî xemêd xerab. Ew fam nakin, na ku bira we şêrîn, ji hişê wan re ez çi bibêjim, di xebata reş de hûn ker dixarin, pişt û teniştên we ter dihêşin. Ax, min ê çawa fireh kira hon, boy we biçiniya deşt û banî. Her bi tenê şeva pampê heyveron, hem kira piştên we niza nazanî. Ev bû helbesta Nemir Fêrîke Ûsif. Bi hêviya nêzîk hev bibînin. Şev xweş wekîlê silava qurban. Şev silava û raxêrê. Gelekî spas. Spas xweş. Belê. Helbestek ber destê min ez newêrim bixwînim hekîm. Wextê me hêdî hêdî dire, telefonê me jî pir in û em nizan em ê çawa xwe ji bin wî barî xelas kin. Hîna me behsa albûmê jî nekiriye, hîna te jî tiştek negotiye. Lê dîsa ez ê bilezînim. Ev helbest ji xwe çîroka canê tu zanî. Ê nehewcî em dubare bikin. Canê Esmanê porê te canê. Esmanê porê te. Esmanê porê xwe di demsalên sînoran de bibarîne janê bibarîne. Mûmekê Mûmekê ji dastanên firişteyan re vêxîne janê li bin siya dara şehîdan rûne û deşta rihê min di bîra xwînê de biteqîne. Ma kes heye? Ma kes heye kêra xatirxwestinê ji dilê min rakişîne? Ma kes heye nexşeya êşê bi xwîna min nîgar bike, wateyên jiyanê ji min re bişîne? Ma kes heye lê lê kes heye. Mûmên te dibarin janê mûmên te tu bawer nakî. Pinpinîkên te dibarin janê tu bawer nakî. Çûkên dilê te jî li asoyên bêrîkirinê dinalin canê lê tu bawer nakî. Porê şevê, helbestên şevê, darbestên şevê, krîstal û parfînên şevê, bajar û axînên şevê bi xwe re bibe, bibe, bibe û bi tenê. Û bi tenê girnijîna xwe li ser keviya dilê min bihêle jana janan. Asîtankan bi êşê bixemilîne janê. Kirasekî spî ji şevê re bidirû û xatirxwestinê bi çirîskên çavên xwe bilorîne janê dilê xwe yê ji beybûnê bêketî bihêle, dilê xwe yê ji beybûnê bêketî bihêle janê û stêrkan di porê xwe de raketî bihêle janê. Ji kesî re nebêje, ji kesî re nebêje min riya vegerê wenda kiriye janê. Mirin bêzar e, helbest bêzar e, payîz diêşe, hîva çardeşevî diêşe, barana destê sibehê diêşe, stêrk dirijin, rêçên vegerê xwe di himbêza kenê te de dikujin janê dergehê mirinê. Dergehê mirinê li pey xwe vekirî nehêle. Dergehê mirinê li pey xwe vekirî nehêle. Gulavên xwe, kiras û pirtûkên xwe, çûkên xwe, lîskên xwe, bûkên xwe û bîranînên xwe bi xwe re bibe janê, bi xwe re bibe, bibe. Bi tenê nêrgizên êşê ji evîndarên xwe re bihêle. Ew, ew ne kenê te ye, na, na cana min ê ew ne kenê te ye. Ew firîşteyên Xwedê ne, di rojçêbûna girnijîna te de şahiyê dikin. Ew, ew ne awirên te ne na, na canê. Ew keştiyên êşê ne di deryaçeya çavên te de melavaniyê dikin. Ew ne porê te ye, na, na, ew ne porê te ye canê. Ew tîrêjên rojê ne di şevistana bindestan de têkoşîna azadiyê dikin janê çi ji te re çi ji te re binivîsînim birîn li pey birînê êş li pey êşê dil di kefenekî spî de xewn li ser darbestê nalîna xwînê binefşên kuştî. Rîhanên zuha û destên te yê ku dixwazin anuha bi ser wan de bibarim û destên te yên ku dixwazim anuha bi ser wan de bibarim jana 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 jana. Belê. Belê belê. Af af. Şevbaş Kerîm. Şevbaş. Kerîm deng tê te? Belê. Belê belê. Çawa yî rihê min? Wala her bijî ji we re gelek spas. Kerîmo. Hekîmo jî bi me re yî. Îca Kerîmo û Hekîmo ez nemazanim xwe çawa ji bin barê wê derxim. Lê em hema di cî de em li helbestê guhdarî bikin wê pir baş bi Hekîm. Kerîm. Baş serçavê min lê berî helbestê ez dixwazim silavekê û pîrozbahîkê ji bo hunermendê hêja Hekîmo û berhema wî na. Ez wîna pîroz bikim bi Erê te kêfa te gelekî ji hunermendar tê ji ber wê. Gelek spas. Ez gelekî gelekî kêfa min ji wan tê. Bi taybet Hekîm mirovekî bi serê xwe û bi tena xwe gelekî diweste di ber hunera xwe de ez wî pîroz dikim. Bi hêvî me em berhema wî jî guhdar bikin. Spas gelekî spas ji ber Hekîm û hinek. Yok ez ê mecbûr me ji şûna wî di bersivê bidim. Her bijî. Lê ka bise Kerîm. Beriya wê tiştekî me derbara stranê di û helbesta stranê û tu zanî kêfa min gelkî ji peyvên te re yê strana re tê. Tiştekî nû heyî ya na? Her bijî erê wela sê çar tiştê nû hene. Em ê em ê hewl bidin di demê pêş de bixwînin lê îro ez dixwazim. Na na te dayî kesî ya na? Ez çawa yek li cem mamoste Ciwan Haco yê û yek li ber destê wîna yê, yek li ber destê Bangînê û yek jî Azad Feqa tê kar dike û yek jî Hejar Temmo tê kar dike û yek jî hunermenda me Cemîla Pîrê tê Îca bû zêdî sê çarka rihê mûlo. Erê erê. Tamam ka em helbestê gudarî ku wextê me hêdî hêdî teng dibe yella. Ez ê ji we re îro Ezîzo bixwînim. Ezîzo ew lawikê ku. Agir kezeba berê mala me xera bûyî berê em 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 ji hevdû ketine ha. Erê ez dixwazim wilo tiştekî pir biçûk nerîna xwe ji bo Ezîzo bêjim min di di kesayeta Ezîzo di Netewa xwe bi temamî dît, netewa ku kesek lê nedibû xwedî, kesekî alîkarî kir nedikir. Ez ê Ezîzo. Temam, rihê min bi tenê tiştekî ji te re bêjim beriya tu bixwîne. Ew sûretê Ezîzo min dixwest derxim hinekî tevlihevî mer çêbû, wextê me pir teng bû. Lê dîsa jî em guhdarî bikin wê pir baş be. Fermo. Ezîzo, Tu ne ezîz û xoşewîst bû. Lawikê pûç, lawikê bawî, lawikê sêwî, lawikê bêxwedî bû. Erê ezîzo tu ne ezîz bû. Bavê te derew li te kir dema di guhê te de xwend, bi navê Yezdanê Dilovan, bi Tawûsî Melek û bi Şêx Adî tu parastiye ezîzê min. Di guhê te de gotin tu Kurd î, rind î, mêr î û mêrxas î, ne bêxwedî yî û ne pêxwas î. Tu neviyê Derwêşê Evdî yî. Parastvanê te mêr û lihing in, kevirxwir in, kevirxwir. Bejna wan ji zinaran bilindtir e. Çiya xwe li bejna wan dipêçin. Ezîzo, di guhê te de dengê dayika te ma. Ezîzo qurban, delal û heyran, xweşik û berxik û rindik û ezîzo. Û ji nişka ve damarên xezebê li aniya Xwedê bel bûn. Bûn marên reş û bi laleşa te vedan. Ev bûn DAIŞ, terpetoz û ziryan û her tişt. Her tişt bû ne tişt. Yezdan te bi tenê hişt û bavo te bi tenê hişt û Tawusî Melek te bi tenê hişt û dayika te jî te di nav parsiwê xwe de kuşt. Erê Ezîzo. Erê Ezîzo tu ne ezîz bû. Çavê te çarmedor geriyan. Ka lehengên ji zinaran bilindtir? Ka çawa çiya ji bejna xwe kir? Ez tî me a wê avê bînin. Çima direvin? Min sar e wê parçak ji asîman bînin. Çima direvin? Çima diterxin? Ezîzo, Ezîzo qurban lêvê xwe balê se av nayê. Hino, hino ji kezeb û mêlaka xwe bixwe şîr nayê. Xwe bi roka Yezdan bisotîne sîka simbêlê bavo nayê. Ezîzo jiyan ji te pûçtir bû. Dilovanî ji rûyê Yezdan toqîn bû û reviya, terqiya. Ezîzo ez gorî netirse. Tu mêrxasî ev marên reş ji bavê te tirsonektir in û ji lehengên te newêrektir in. Razê Tawûs bi gorî razê. Razê Yezdan û tevayî pêxemberê xwe bi gorî razê Ezîzo bavê te hat û di nav bavan de winda bû. Razê. Şêx Adî hat û di nav tozê de winda bû. Razê roniya çavê xwe reş bike da ku jiyan tev bi te rû reş bibe. Razê Ezîzo razê. Ezîzo tif li wî çavî be ku te bibîne û şil nebe. Tif li wê gulê be ku li ser darbesta te be û histixwar nebe. Tif li wê xakê be ku te himêz bike û şa nebe. Tif li dîrokê be ku te binivîsîne û rûreş nebe. Tif li wî siwarî be ku bi te re bimeşe û peya nebe û tif li bazan be ku tola kevokan ji qertalan nebe. De razê Ezîzo razê ez bi gorî razê. Gelekî spas Kerîmê Delal. Gelekî spas. Hêmin şev baş. Şev baş ser sera ser çavan. Helbestvanê me Hêmin Kurdaxî bi xêr hatî ser sera ser çavan. Ser sera spas gelek spas. Rihê me wextê me teng dibe û em mecbûr in hêdî hêdî em hevdû tehmûl bikin ne? Ka ka em li helbestê gudarî bikin hema di cî de ber Yagiz bipirsim ka Efrîn çawa bû tu çû tu hat û ew em ê bihêlin bernameyekê. Fermo. Ê de baş. Berî her tiştekî silav û rêz bo te û bernama te Şeva Hicran û Kekê Hekîmo. Gelekî spas. Ew mîlodiya wî xweş û şîrîn. Ez ê helbestê bixwînim. Fermo. Bûm çiyayekî mirî û di bîstsaliya te werbûm. Çiqas çemên te ji hêsrên zaroka ne. Çiqas ewrên te bi ser bijangên min da palda ne. Çiqas çemên te ji hêsrên zaroka ne û çiqas ewrên te bi ser bijangên min da palda ne. Çiqas demên har di qîztiya te da wenda ne. Ez, ez ne kumê asîman im barîna zaroktiyê. Ez ne kumê asîman im barîna zaroktiyê ne jî rengekî ku ji kavilê bazdayî me. Lê wendabûna xwe di çûlberan re nas dikim. Şikestinên xwe jî di birîna van çiyan re. Sirûda mêtiya te min dimije, mêzeya ewrekî bêsûde me. Stêrkekî nenas im di asîmanekî nenas de. Stêrkekî nenas im di asîmanekî nenas de. Vêketina zaroktiya min û Bilindahiya bejna tariya te çiqas ji hev dûr xistine, hev erd û hev asîman. Yên ku me bi hev re dixwarin tev mirin, Yên ku me bi hev re dixwarin tev mirin, yên ku em bi hev re di bin baranê de dilîstin hê jî em dibarin, Ehmedo hînê jî em dibarin. Gelek spas. Spas, gelekî spas, heyran. Hêmin Kurdaxî, helbestvanê me yî delal ji Elmanya, gelekî, gelekî, gelekî spas. Belê. Belê, belê. Hekîmê min. Beriya telefonek didin ji wan telefonên me katê çi em bêjin wilo nexweş lo. Divê tu jî tiştekî bêjî îşa. Çi wilo amadeyî li ber destê te? Ji albumê stranekê. Fermo. Stranekê. Fermo berî wextê me xelas be. Erê, stranekê gelerî ye ew jî ya aliyê me ye. Aliyê Serhedê. Aliyê Depê ye, Qereqoçanê ye. Qereqoçan. Depê. Tamam. Fermo. Min û çala qulên derê erê lê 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 û dîlberê Min û çala qulên derê Bav rezîne lê dil bike derê. Qîz topûne ser bêderê Herê lê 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 û dîlberê Keç topûne ser bêderê Bav rezînê lê dil bikeve derê. Qendîlê wayîne wan berfe wan erê erê lê lê lew dîlberê dîlber wayîne wan berfe wan erê bavire zîlê lê dil bike derê. Qîzê me çûn xurtê me man Herê lê lê lew dîlberê Qîzê me çûn lê xurtê me man Bavire zîlê lê dil bikeve derê. Bijî bijî. Ev di çi wexta tê gotin normal? Tiştekî taybet heye yan? Ser wexta bûkê. Tenê gelêrî. Gelêrî wexta bûkê rê dikin. Wexta bûkê rê dikin. Rê dikin stranê. Belê Ehmed şev baş rihê min. Deng baş tê te? Çawa nom baş in? Ehmed cê telefona te xweş e? Nizam deng baş tê. Ehmedê Xursê helbestvanê me yî delal ji Elmanya ser serê min ser çavê min. Ser û çav neyê ji mamoste tu sax bî. Rihê min beriya her tiştî ji xwe ez maçî çavê te dikim û bila serê te sax be Ehmedo. Bi Xwedê heta em bimirin mê 100 carî bimirin. Guh nedê. Em biecîn. Lê dîsa jî dîsa jî her jiyan wisa ye. Ka em ê çi û tê çawa wilo îşev. Dixwazim alboma Mamoste Hekîm lê pîroz bike. Spas gelek. Û berhevkirina wan karê tê dawî ew jî kêfa min dil kir bi rastî. Spas. Baş e ez dema we nabim ez ê helbestekê bixwînim. Fermo rihê min fermo. Di vê helbestê de kirsekirsa tîpa ne di nav diranên ximarê de. Tîtkên qeşayê ne gotin, xiştîna heftokên bîranînê ne. Di qotîka qafê min de hevok nayêne ber ritma xêzê. Pênûsa min nema valet e. Ber qef û qelaçên we tim cot nake. Nema xirçekî tûj e ke rengên êşan ji canê gelê min hilnake. Helbestvanekî sexte me. Mîna şêrgoyê bêkes mirî me. Nema hest hêwî ye. Li ser lêvên rûpelan nahile. Hinavê pertûkan hênik nake. Ev helbest nema dimsa berfê ye. Ehmedê min nema pêrgî xwe tê. Nizanim, nizanim li kîjan keserê ji hiş xwe çûm. Ji kîjan kederê keribîm, kê ez bergor kirim û navê min li ser pêla min dananî. Telqîna min dixwendin ne li wir bûm. Ji ser min vegeriyan ne di nav wan de bûm. Li ber dergehê kîjan serseriyê xwe ji bîr kir, destê min bernede. Di mêrdewanên Banhofan de her rayîz dibûm û ji destên xwe dişemitîm. Li ber kîjan mekîneya pilêtan, kîjan ekrana projeyan xwe ji bîr kir, devera kîjan berbangê di mijê de bela bûm. Tayekî xav ji nigê hêviyê qetiya. Pencereyê li çivîkên demê dadin. Mijankên beriya min çirkên katjimêrê ne, li ku mam, ma nema têm. Trên li yek hawî diçe, ez jê danayêm. Rewzgeh vala dibe, kes lê namîne û ew ne lê me. Xwezî, xwezî min xatir ji te bixwesta. Min kulmeke girî li dû te bibaranda. Min nizanî. Di xirêcirê de ez ê winda bibim û tenha bimînim. Spas Ehmedê, spas. Gelekî spas Ehmed, qurban. Giş şûn û me xatir ji kesî nexwest lo. Temam şev xweş. Belê Şêro şev baş Şêro. Şev baş qurban, çawa yî mamoste? Rihê min Şêro Dalînî helbestvanê me yî delal, çawa yî rihê min? Baş im, beriya te kiriye bawer ke, çawa Qurban, yî? qurban em ê nêzîk hev bibînin lo. Bera ev derd û kul de ji me berdin piçkî. Ka Şêro wextê me wextê me hêdî hêdî pir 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 teng dibe. Ka rihê min. Ka em ê çi guhdarî bikin? Belê. Erê min helbestek bi navê Binxet ji bo wa cangoriyê ku îro li Binxetê şer dikin. Belê. Ez ê bi lez bibêjim ji ber ku te got dem nemaye. Na belkî pişt re dîsa jî te zeft bikim ti problem tune. Ka ana em guhdarî bikin fermo. Temam. Binxet, tu stran û şevistanî, Kelha di nav rewrewka asîmanî. Diho bû, diho bû min ê ji te re gotin bi gotin ber bi helbesta te ve straneke bi coş bigota. Min ser guhê xwe re navêje. Di devê min de henase girêkên xirboxîne ji qeşayê. Ne xweziya bi par, ne heft xweziya bi nuha, xweziya bi kurdekenekî taştêya her roja teng. Binxet, de were tu wisa bi dengê min ve girêdayî ji hemî keseran re kanî nivînî ji hemî xewnereşan re. Di xew de binxet xwe zer dikim xwe nava dêman. Di bin rûyê xwe de xwe ji girî bikujim, berxike te yê birçî ez im. Welat ji mijankên çavan jî nêzîktir î. Binxet, gunehê stranê çi bû? Min navnîşana xeman dihêlî, bi bez di refê hejreşkan de li te digerim. Di çirnikên çavan de ji hemî lavayan re çavkanî. Baweriyê bi girnijînê neyê, ji tiliyan baranên germ li cênîkên te dibarînim. Xwe li dilê xwe bipêçe, razên xwe bi xwêsiyeke zuha di guhê şevekê de bibêje û çavên xwe bigire. Havîn. Û xwêdana ji aniya rojê dilop dilop dibariya serê cotmemikên te zarokên min yê bê pizanin. Ji comerdiya awirên te yên sar, yên jar, yên har ne nankorim. Baweşên destê rastê ye dikim ku bimirim. Tasa me yê bi ser xwe de xwe ser av dixim. Cirnikên çavan tijî xwê li te digerînim. Te ji laşê mijê tazî dikim. De were, de were û bikuje henaseyên mayî. Belê mamosta. Şêro, beriya, beriya tu herî. Şêro dengê min tê te? Erê belê dengê me tê çav. Ka stranek dawî heyî tiştekî nû ya na? Piştî Elmanya û kampê û xiricirê û bendemanê û îqamê û tişt tiştekî nû hûro derket? Stran stran heye lê te got dem nemaye. Na na deqa deqak memayî deqak memayî. Di deqakê de me çi bêjin ya? Tiştekî wilo nû em bêjin wilo em bêjin şixulê deqakê em em ê bernamê bi dengê Şêro Dalînî bi dawî bikin û bilûra Hekîmo. Ez ê xatirê xwe bixwazim Şêro tu û Hekîmo. Baş e? Baş e, baş e. Belê bînerên hêja, xatirekî pir germ, hembêzkirinên pir germ, bi hêviya ev êşên pir mezin, êşên biçûk û êşên derdorê û êşên me bi dawî bibin û bi hêviya ku dîsa jî em hev bibînin bi silametî û bi saxî. Şeva we ya mayî xweş be, gelekî bi xatirê we. Gelekî spas Hekîm. Dîsa jî bernameyên bê em ê dîsa vê munaqeşê bikin û lêborîna xwe ji gelek em bêjin helbestvanên ku gerek îşev beşdar bana lê wext em ne bi destê me bû. Gelek jî em bêjin me telefonî wan kir telefonê wan derneketin ne sûcê me bû lê dîsa jî ez we gişa himbêz dikim û gelek carê din em ê li hevdu guhdarî bikin. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Kobanê me nalîne Kobanê hebê. Min bêşîne Kobanê me nahîne Kobanê yadê min dişîne Wargeha şêr û piling û bazên çiya Wargeha şêr û piling û bazên çiya Rava rava. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.